Ji bernama Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi sê pirsê nû. Ji xwe wekî her tim jî pirsa me nî destpêkê heye û sê pirs pişt re wê tên. Niha jî em daketine kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirka xwe jî ji wan bikin. Dema te xweş be. Hele serçava. Destpêkê min te nas bikî. Kabrîn Zirbêsî. Serçava. Ji xwe niha jî pêşbirkê em dixwazin pirsa xweş te bikin. Pirsa min yekemîn dibêje kî fermandarê her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bû? Ê şehîd ket Ziyad Heleb. Belê tu bersiva xwe teqez dikî. Ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa min î duyemîn dibêje damezrînerê YPG'ê kî bû? Kê YPG'ê damezrand? Wallah ez nizanim. Nas nakî? Na wallah. Saet xweş. Çawa. Dema te xweş be. Ateşê xweş be ser çava. Çawa yî rewşa te çilo ye? Wala elhamdulillah baş tu sax. Saxtir em destpêkê te nas bikin. Ez Ehmed ji Dirbêsiyê me. Ser çava birayê Ehmed ji xwe niha jî tu li ber mehela xwe yî karê te çawa ye? Wala baş elhamdulillah. Baş e Xwedê bike. Ji xwe niha jî pêşbirkê em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa min yekemîn dibêje kî fermandarê her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bû? Hevalê Ziyad Heleb. Belê ji xwe şehîd Ziyad Heleb bû. Pirsa min î duyemîn jî dibêje damezrînerê YPG'ê kî bû? Hevalê Xebat Dêrikî bû. Bersiva xwe teqez dike? Na ew. Belê ji xwe em ji te dibêjin pîroz be her du bersivê te jî rast bûn tu bi me re bi ser ket. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be saeta te xweş be. Saeta we jî xweş be spas ji we re. Dema te xweş bi xalo. Ehla û sehla hevalan ser çavê min. Tu çawa yî rewşa te çilo ye? Xwedê ji te razî be sax be. Em destpêkê te nas bikin. Hemdê Şêx Mûs Yûnis im. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha jî pêşbirkê em dixwazin pirsa xweş ji te bikin. Pirsa me nî destpêkê dibêje kî fermandarê her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê bû? Diyar Helbe. Tu dibêjî kî? Diyar Helbe. Ziyad Heleb. Tu li dibêjî? E. Belê ji xwe bersiva te nî destpêkê rast bû. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje Çiyayê Munzir li ku dikeve? Çiyayê Munzir la belay mala min çûye. Wellahî te. Nas nakim xera te bidin te xatir. Erê Xwedê. Li Bakurê Kurdistanê ye ya jî li Başûrê Kurdistanê ye? Bakurê Kurdistanê ye. Tekî dike? E. Ji xwe tu bi me re bi ser ket ji bona te jî pîroz bi xalo. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Te sax be. Dema te xweş be. A te xweştir. Çawa yadê rewşa te çilo ye? Sax be hemdullah. Hûn baş bin em baş in. Em baş in gelek spas. Yadê em destpêkê te nas bikin. Navê min Zehra Hesen Hiso ye. Ji Dirbêsiyê me? Ez ji Dirbêsiyê me. Serçava. Yadê ji xwe niha pêşbirkê musabeqe ye. Em dixwazin pirsa xwe yekemîn ji te bikin. Pirsa me yekemîn dibêje kî fermandarê her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bû? Ziyad Heleb. Tu dibêje ew bû. Ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje Çiyayê Munzir li ku dikeve? Wala Çiyayê Munzir ez dibêm ne li başûr e. Tu dibêje başûr. Ez dibêm başûr e. Tekîd dike? Ê wala ez dibêm xwe yê başûr be. Hê Efrîn. Li bersiva xwe ev dide eno li başûr e. Erê. Biborîn yadê, bersiva te şaş bû. Saeta te xweş be. A te xweştir. Dema te xweş be. Ala ser çava. Çawa yî rewşa te çilo ye? Sax bi xweş te razî bi. Çawa yî? Baş im gelek spas. Destpêkê min te nas bike. Şerîf ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava ji xwe niha jî tu li dikana xwe ye. Dikan çilo ye? Xwedê elhamdulillah îdareyî. Elhamdulillah îdareyî baş e sax be. Baş e Xwedê bike. Niha jî pêşbirk e, em dixwazin pirsa xwe jî ji te bikin. Pirsa min î destpêkê dibêje kî fermandarê her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû? Fermandarê taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Ziyad Heleb. Heval Ziyad Heleb. Belê, ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bivin. Pirsa me dibêje kîjan lawir dikare razê û ew li ser piyê xwe be? Walla Xwedê min şaş neke, dibêm qey hesp. Tekîd dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast e. Tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî pîroz be. Sax be Xwedê ji te razî be. Saeta we jî xweş be. Te xweştir. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Sax be ser serê min. Saet xweş be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dirahanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Ji xwe niha jî bû dema diyarkirina pirsê me li kêlek wê bersivê jî em ê ji we re diyar bikin. Pirsa me nî destpêkê digot kîjan fermandar yê ku li her du taxê Şêx Miqsûd û Eşrefiyê bû. Ji xwe ew fermandar Ziyad Heleb bû. Pirsa me nî yekemîn digot damezrînerê YPG'ê kî bû? Ji xwe damezrîner û fermandarê YPG'ê Xebat Dêrik di çardê çileya 2012 de şehîd ket. Pirsa me nî duyemîn jî dibêje kîjan ajal dikere razê û ew li ser piyê xwe bi. Ji xwe ew jî lawir ew hesp e. Pirsa min î sêyemîn jî digot çiyayê Munzir li kû derê dikeve? Ji xwe ew li Bakurê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me. Li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Li vê derahanê jî min ji we re dibêjin bi xatirê we.